Meşa ciwanan ku duh li Kantona Tebqayê bi armanca şermezarkirina komployê dest pê kiribû, îro li Kantona Reqayê bi dawî bû. Meş bi beşdariya bi hezaran ciwanên Kantona Tebqa, Reqa û Minbicê hat lidarxistin. Meşvanan 50 kîlometre ber bi Reqayê ve meşiyan, pankert û wêneyên Rêbertî hilgirtin û dirûşmên Em ê azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger bikin berz kirin. Piştî ku meş ji Reqayê bibûrin ji Tebqayê gihêşte Reqayê, li wir bi beşdariya kesayetên siyasî, sivîl û leşkerî û nûnerên rêxistinên civaka sivîl û saziyên jinan meşa girseyî hat lidarxistin. Meşa girseyî ji qada jina azad dest pê kir û li çerxereya El Neîm veguherî mîtîngê. Di mîtîngê de hate tekezkirin ku heta Rêber Apo bi awayekî fîzîkî azad nebe, dê têkoşîn û berxwedana gel berdewam bike. Weke ciwan armanca me ya sereke ji vê meşê, şikandina tecrîdê û pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan e. Bi saya Rêber Apo em gihiştine vê astê û me mafê xwe bi dest xistiye. Bi fikr û felsefeya Rêbertî mafê tevahî jinan hatiye bi dest xistin.